Silav zarokên xweşik û delal, hûn çawa ne? Hûn bi xêr hatin xelekeke nû ji bernameya Kulîlkê Jiyanê. Wek em hemû zanin ku her kes di wextê valahiya xwe de tiştekî dike. Mijara xeleka vê carê jî wê li ser vê bê, ka zarok di wextê valahiya xwe de çi dikin. Aniha me werin cem zaroka wan nas bikin, mijara xwe jî bare parve kin. Tamam, em cem te ve dest pê kin. Kurkê şêrînî xweşik. Navê te? Mislim. Mislim çend salî? 10 salî. 10 salî. Tu çi dibistan? A. Jê hatî yan na? A. Çi qasî jê hatî? Gelek. Çi qasî gelekî? Gelek. Çi qasî gelekî? Ez jî zanim gelekî tu dibê gelekî. Dengê te jî nayê. Çi qasî gelekî? Bilqasî wala bilqasî. Gelek. Gelek. Gelek çi qas e? Her bijî ji te re. Kam werin çim pê keçika şêrî. Navê te? Înas. Înas çend salî? Heft. Heft salî tu çê dibistanî? E. Cepa çenday? Yekê. Jêhatî dibistana xwe dixwazî jêhatî? Gelekî. Înas ev sala dest pê kir tu çê dibistanê ne? Hevalê te çê bûn? Ji we hez dike? Ma her tişt im? Tiştekî bêje. Ê çend heval te çê bûn? Gelek. Çiqas gelek. Wilqas wala wilqas wala wilqas. Wilo çê bûn. Ev çiqas e? Pênc. Her bijî ji te re tamam. Dêna? Navê te? Hîma. Hîma ev cilê xweşik û weşku aniye. Çi cilê wa xweşik? Weşku aniye nabêjin ma. Belê bavê min me sûkê kirî. Bavê wa tamam. Hîma çend salî? 12. 12 sal. Tu jî çê dibistan? A. Cê hatî weke hevalê xwe le na? A. Çi qasî cê hatî? Halo. Halo. Her bijî ji te re. Navê te? Hêvî. Hêvî tu çend sal? 11. 11 salî nexwe hîma li vir çi qasî ji te mestra? Salek. Salekê na? Ê tu jî jê hatî tu çê dibistanê yekî din a? Tu jî jê hatî weka we li na? A gelekî. Tu ji wa jê hatî tirî wele tu weka wayî? Nefsa hev. Nefsa hev in. Tu çi qasî gelekî jê hatî? Wilo. Wilo her bijî ji te re tamam. Bila destê te de bê. Ez ji te pirsekî. Niha kê me got her kes di wextê valahiya xwe de tiştekî dike na? Mesela hinek hene pirtûka dixwin, hinek hene dileyîzin, hinek hene derbasî telefûnê dibin na? Ka tu ji me re bêje tu çi dikî? Ez dilîzim, ez ji xwe diresimênim. Diresimê dizane wêneya çêkê? Tu ji kengî ve wêneya çê dikî? Yanî emrê te çi qas bû li tu hej resim dikê diresimênî? Neh. Neh salî bû? Niha yanî wêneyê te jî xweşik bûn ne? Tu ji weke çi diresimênî? Tu ji me re bêjî. Ez pirpirîk diresimênim. Tu çi renga li pirpirînekê dikî dizanî? Çi renga lê dikî ka ji me re bêje. Yanî lewn. Ha, erê nehdî spî. Te spî jî lê dike. Pirpirîkê spî pir xweş dikin a. Ji kîjan pirpirînka gelekî hez dikin? Rengê we. Kesk kesk û şîn. Ji kesk û şîn hez dike tamam. Nexwe te got em ez dileyîzim û tu çi jî dikê tu ji xwe re diresimênê na? Ka werin cem hevala te. Çi dikê weke hevala xwe tu jî diresimênê were tu çekî dî? Na dilîzim. Tu ji xwe re tenê dileyîzî? Û carna ez dikem telefonê de jî. Telefonê tu tiştê weke çi dihsênê? Hûn hemû derbasî YouTube dibin ne akî de? Ê tamam tiştê weke çi dihsênê? Ez meqata dihsênim. Tamam hûn zarok TV dihsênin? Yani mesela qenatê zaroka ji xwe re tamam. Bes ev nake? Tu çi lîstika dilîzî? Mesela em û keçikê hare wana kem dilîzin. A hûn derdikevine kolanê de hûn dileyîzin ne keçikê hevalê xwe re. Ê mesela weke çi lîstika gelek lîstik hene mana. Em tibê dilîzin, heblê dilîzin. Tamam. Çi lîstik nexweş in ne lê derê. Kam werin cem fîkrikê xweşik. Ji te bigire. Ka tu ji me re bêje lo. Ê tu çi dikî di wextê valahiya xwe de? Piştî xwendinê we xilas dike. Çi xwe dileyîzê? Tu kî dileyîzê? Hemû hevalê xwe. Tu çi lîstika dileyîzê? Tibê. Tu tibê zanî? Hûn tibê çawa dileyîzin? Tu ji me re bêje. Ka bêje. Hicûm. Hicûm tamam. Hicûm ma qey hûn li hev dixin. Ê tamam yani çawa tê lîstandin çend çendana me re behsê. Ew çar in ew çar. Hûn çar in ew çar in. Ê û dûvra? Ez tê malê. Tu tê malê. Ji lîstikê xilas kir tê malê. Tamam her bijî ji te re. Werin cem te. Ka tu ji me re bêje Înas. Tu çi dileyîzê, tu çi naleyîzê, wextê valahiya xwe de çi dikê? Ez û hevalê xwe derva dilîz. Hûn derva dileyîzin û tu jî? Û ez xwe tê ji hevalê xwe xilas dikim ez dirim ez dirim malê ber telefonê dimên. Ber telefonê tu ber telefonê çi dimeyzînî? Zarok tî. Tu ji we hez dike? Ama gelekî ber telefonê jî gerek em nemînin ne? Zanê çima gerek em nemînin? Bo çavê me. Bo çavê me neêşin ne? Gerek em hinekî mêzin û dên. Temam her bijî ji we re. Ê niha kê meselen we hemû ka got wextê valahiya xwe de hûn çi dikin? Ma hûn ji xwe re pirtûkekê jî naxwînin meselen ê dibistanê. Hûn çi pirtûka dixwînin hûn ji me nabêjin. Tu ji me re bêje pirtûka dixwînî yan na? Erê. Tu çi pirtûka dixwînî? Serêhatiya Celûta Rebûwa. A tu bîrkarî çê dixwînî ji xwe re? Temam her bijî. Û te hevala me xwe dibistanê de bêhtir jê hatî dikê pirtûka dixwînî na? Ê weka çi weke bîrkarî wan nake tamam. Ê te de çi pirtûka naxwînî? Belê. Tu weke çi dixwînî? Em ji carna di bîrkarî de em em teqsîm dibin der dibim îcar ez dixwînim. A yanî hûn hevdanê wan nake çina malê dîsa dixwînin di wextê valahiya xwe de. Ê tamam her bijî. Aman mesela pirtûk ne weke çîroka hene, çîrokên zaroka pir hene ke ji we hez dike û namêzin. Pirtûkê çîroka ci me nîne ême. A û nayên ji xwe carî ji xwe re bên pir xweş in ha. Bixwînin ne? Tamam. Ti Mislim. Ka tu ji me re bêje lo. Pirtûka naxwînî? Belê. Tu çi pirtûka dixwînî? Cedweldarim îngilîzî û erebî. A tu îngilîzî jî dixwînî tamam yanî zimanekî dî fêr dibî. Ê hema ji xêra îngilîzî tamam bîrkarî jî tu dixwînî. Ev dersê di dibistanê tu. Ji xêrî dibistanê. Pirtûkên xêrî dibistanê tu naxwînî? Çima? Ji xwe? Tamam. Tu înas. Ka tu ji me re bêje. Em ê ziman û ê bîrkarî. Tu yê ziman û bîrkarî dixwînî. Pirtûka we yê ziman çi tê dê dizanî? Lîstok dê de ne hin telwîl dikin herfa. A hûn tîpa telawîn dikin lewin dikin ne û çi jî û bîrkarî çi tê de ya? Bîrkarî ok resim dê de heye em dikarin bilewnên me. Hûn hejmara dibin ne di bîrkarî de? Eh. Hûn gihane hejmara çi? Dizanê? Heft. Gihayiya hefta? Weke temenê te ne? Weke emrê te. Û gihayî tîpa çi? Tîpa. Tîpa xwe min. Tîpa xwe te çi ye? Xwe te. Navê xwe te çi ye qey? Hebûn. Hûn gihane tîpayê. Ê tîpayê wê çi bê? Nê. Ew herfayê ya. Hayê ne? Hayê. Dizanê dênê? Tîpayê dizanê dênê? Ka wir ji mir dêne. Ka vê dêne? Her bijî ji te re tîpa xwe jî zanê dênê? Tîpam hîn ez negayê me. Tu nizanî dênî. Ez te fêr bikim? Ka bide min. Tîpa te wilo ya, jî xetek e, ev jî wilo ye û şewqek banî ya, ev jî wilo ye û şewqek banî ya. Te nas kir? Tamam, her bijî. Ya çewqekê çavala me rê din tê? Tamam. Ê înas giha tîpa xwe xwe. Min jî wexta we tîp bir hûn gihane kîjan tîpê? Hûn zanin? We kîjan tîp? Çend tîpê kurdî hene ka ji min bêjin hûn zanin? 27. Na. Tîpê kurdî ne 27 in. Zane înas çend tîp hene? Ka ez ê duwa ji we re bêjim. Ka mezenin kîjan rast e na? Seh tîpê kurdî ne yan sih û yek in? Sih û yek in tamam. Sih û yek tîpê kurdî hene ne? Tamam her bijî were. Tamam niha kil vê derê. Kî strana hez dike hûn zanin? Hûn hemû hez dikin strana. Ê tamam kan ha ki bila her du hevalên me ji me bistrênin. Û dûvre Înas jî ji me bistrênin ne? Înas te çi stranê bêje? Nizanî çilo. Kîjan stran te ezber kiriye gelekî? Gelekî. Te jî bare bistrêne. Hûn ê çi stranê bistrênin? Ya gulê pavçaw. Ew ê jî wê bistrênin. Me xwe ka hûn her du rajin vê. Te jî vê nakê raşî ez piçikî dûr bike tamam û de bistrên. Guleke li hewşa me de navê te lê ye. Pelê wê yekî yek e wek bêhna wê ye. Canayê tu xerîb î nizanim çi ye. Bêzanî be gul dilê min de ye. Di nava hewşa me de giyay û vebûn. Min guh nedaşte pê ve tev çû ziwa bû. Tu tenê heke bes e tu ne dews û jû. Bêzanî be ew gul dilê min de ye. Her bijî dengê we pir xweş bû. Ka ez û Muslim çepqekê ji war din nexwe. Bê Muslim dê xurt xurt. Ma bi çepqê zilamana. Yeka xurt dê. Her bijî tamam. Dengê we jî pir xweş bû. Kî we fêrî va strana dikê? Kapsa me herin cem wa piştre werin cem te ne? Dê ka ji me bêj. Kê we fêrî vê stranê kiriye? Bavê min. Bavê te nexwe bûn çawa fêr dibûn? Qey ne zehmet e? Na bavê me dieliman ji me diketiban roja dî me hafiz dikir. A ji wer bavê we dinivîsine û roja dî hûn hafiz dikin. Hûn jê jê distrênin. Dengê bavê we xweş e. Ew jî ji wer distrêne. Tamam. Ê ma wextan hake bavê we wenekê dielmîne strana min. Hûn fêrî tiştna muzîkê jî nabin mesen weka aletê muzîkê wan. Belê bavê min ji me tembûrê dixwe min distrêne. Bavê te li tembûrê dixê ji we re. Nexwe cara werin bavê we jî bên. Ji bo ji wer tembûrê xwe hûn bistrênin. Ê hûn jî lê naxin. Hûn naxwazin xwe fêr bikin qey. Ê çima hûn fêr nabin? Jixwe. Jixwe. Hîn heta medrese xilas bê. Heta dibistan xilas bê hûn ê fêr bibin. Dixwazî fêrî çi bibî? Gîtar. Gîtar û te? Kara jî da. Dixwazî fêrî çi bibî? Ûd. Wê ne zehmet bê. Tamam. Înas te kî te fêrî vê stranê kir? Halê xwe zalim. Halê xwe halimê çilo halê xwe. Ha ser YouTubeê dibînim dênim ser ez ez ber. Aa tu ser YouTubeê dimêzênê. Tamam tu çixwar stranan dihsênê carê. Tamam û tu xwişka xwe jî fêr nake ewa tenha herfayê danî. Tu wê fêr dikî ew jî dizanî? Tu mezin î ew mezin e. Ez. Tu mezin î. Her bijî ji te re tamam. Em ji xwe re lîstikekê bilîzin. Eh. Zanê me çi lîstikê bilîzin? Li vir cema pirs hene tamam. Pirsê me jî gelekî hêsan. Ez ê ji we pirs bikim mayzên kay kî ji we zû bêjê pirsa xwe ne? Kî jê hatiye pirsê bêjî tamam. Ez pirs di vir de ne ez ê ji we re bêjim. Ka bisekin. Hûn keskesorê nas dikin? Wexta baran tê û li elwan vanî derdikevin. Eyweş tamam. Hûn zanin çend rengê wê hene? Çend in? Heftin ne her bijî ji te re niha nuqtek ji te re çêbû. Vê pirsê me lîstika me wilo be. Ez ê pirsa kim ne ji min re bêjin ne cewaba yê tamam. Xwe vir jî. Rengê ezmana çi ye? Hûn zanin? Spî ye her bijî ji te re. Vê derê çend çêbûn? Yeke Mislim û yeke Hîma. Tamam. Ji min re çend rengê gula bêj. Sor, spî, zer û zehrî. Ew bi hev re got. Kî ewelî got? Te got. Kî got? Kat kat ji min re bêje çend rengê gula bêj. Spî, portuqalî û sor. Portuqalî jî heye. Tu ji portuqalî hez dikî? Tu ji kîjan gula gilkî hez dikî? Kîjan lewn gilekî? Zehrî tamam. Kal vê derê. Ev pirs gelekî zehmet e. Ger we nas bikin û jê hatîn. Ez ji we re bêjim. Dibêje xwişka birayê min dibê çî min. Her bijî ji te re dibê xwişka min, xwişka birayê min dibê çî min. Dibê xwa min. Tamam. Jê hatî derketî wela. Malbat ji kî pêk tê? Bavê min. Erê ma ji bavê we tenê pêk tê. Malbat ji çi û çi pêk tê? Ê û çi jî? Xweha min. Malbat ka bise ji min re wilo xweşik bêj. Malbat me got ji dê û bav pêk tê ne? Yek ma ew kî ye? Pîrka min. Na ne pîrka tê ye. Na. Ciya wê. Ji zaroka jî pêk tê. Na? Malbat ji dê û bav û zaroka pêk tê. Tamam? Hevî jî ji we re. Niha li vir çend çenda çêbû? Nizanim. Yeke Mislim, yeke Înas, yeke duê hîma bû. Ev jî hinekî zehmet e. Kam ez hûn nas kin. Bijê kîjan branş, branş wexta ev made behsa gelekê xwezayê û lawira dike. Hûn zanin? Zanyarî ne? Hûn ji zanyarî hez dikin? Zanyarî xweş e yan zehmet e? Xweş e ne ji ber behsa lawira dike, behsa xwezayê dike, em jî hemû zanibînan. Tamam. Çend tiliyê destê me hene? 5. Her du dest. 10. Hev tamam. Vê derê Mislim bû do, Hîma bû sê. Hayata ez ê ya dawî hûn hunermendê Kurd nas dikim. Hûn hunermendê Kurd nas dikin, stranbêjê Kurd ê got bêjim. Niha kes bêjim wa yekî bêjim nêbêj. Dê pirsa me ya dawî jî ev e. Dijî navê dengbêjekî Kurd bêjin. Dê fikir. Ev ya herî zehmet bûna. Edna Said. Ma ev dengbêj e. Stranbêj e. Dê kanî rajî da. Abdullah. Ev jî dengbêjekî Kurd e ne? Tamam her bijî ji we re. Xwe li vê derê kî cem ev ser ket? Hîma. Çapqa kêşê bikin dê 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 dê. Tamam. Li vê derê Mihemed Şêxo jî heye ne? Hûn straniyê hez dikin? Bi straniyê ezber kirine? Çi strana Mihemed Şêxo ya ku gelekî navdar e û nav û denge hûn zanin? Hûn nizanin. Çima? Strana Eylê Gulê kî dibêjê ma? Ne Mihemed Şêxo dibêje. Hûn dibê çi ew dibêje yan na? Ê ma ew ne navdar e. Belê bes me hafiz nekiriye. Nihakê jî em gihane ku derê hûn zanin? Ku derê ka ji min bê. Em ber dawiya xelekê ve diçin na. Lê beriya em dawî bikin ji xwe lîstikekê bilîzin. Hûn ji lîstika hez dikin? De ka rabin vê çi. Ji xwe vê lîstikê bilîzin. Kar alîkariya min kin tê de. Ji te re jî de. Ji înas tu jî. Tamam. Dê me ji wê derê rast bikin. Bir bir. Ka? Ba dûr bix. Rast kir vê derê dêne tamam. Ev jî li vir. Yek. Ev çend in hûn zanin? Kî ji min bêje ev çend in? Ka bêje. Tamam her bêje. Ve kî leyzê ewelî? Me ji ê çûçik ve dest pê kir. Îna ste kîjan leyzê? Ev tamam. Ka wê vir de? Keve rastayê de. Înas nedana erdê. Tamam. Careke dî ji te tê. Her bijî. Ka çapqa şevalê merê tinde. Makî. Hûn zanin makî? Makî. Ev her du kanî tip. İşte. Wê tibê jî bêne ji xwe re. Wer bikeve rastayê de wer werin vir. Tamam her bijî ji te re. Çi xwe keş hevala me re dinde. Kam amazing. Wê hîma wa dê erdê yan wê Mislim ê serketî bê. O tenê yek. Tamam çend bê. Te da erdê. Vê derê kî bi ser ket cema? Mislim ne çapqa kişi Mislim ne dê dê dê. Her bijî ji te re şêr derketî. Nexwe li vir, ka li vir bisekinin, tamam. Me çikin hake hûn zanin? Me xatirê xwe zaroka bixwazin, tamam? Dê. Belê zarokin xweşik û delal îro jin gihane dawiya xeleka xwe, heynî xelekeke nû bên bi xêr û xweşî de. Ka zarok kare bêjin bay vê dirdê?